Girtiyên siyasî yên li Girtîgeha Evînê xwepêşandan silav kirin û gotin em bawer dikin ku çawa di sala 1979 de rejîma sûcdar û pêlîstik we xiste çopa dîrokê, hûn ê vê rejîma li dijî mirovatiyê jî bixin çopa dîrokê. Xwepêşandanên gel yên li seranserî Îranê di roja xwe ya nehemîn de didome û piştîvanî ji bo xwepêşandanan jî her ku diçe zêde dibe. Komeke girtiyên siyasî yên li Girtîgeha Evînê ji bo desteka bi xwepêşandanan re daxuyaniyek weşandin. Di daxuyaniyê de ev hat gotin, Em girtiyên siyasî, em li gel gelê xwe yên qehreman in. Em ê heta dawiyê li gel gelê xwe bin û em ê têkoşîna we ya bi biryar silav dikin. Ev nêzî 120 sal e gelê Îranê ji bo bigihêje azadî û edaletê bê biryardariyeke ku neyê tarîfkirin têkoşîna xwe didomîn û berdêlan dide. Di xala werçerxê ya dîrokî de gelê me li ber temamkirina azadî û edaletê kedxwarî, şah û şahên ku li dijî azadiyê bi hevkarî tevger dikin, gihandina tevgerê ya azadiyê û rizgarbûna girtiyên siyasî asteng kir. Derbeya 1953an û şoreşa 1979an mînakên vê zivrîneka dîrokî ye. Di beşê din yên daxuyanî ev tişt hat gotin, Faşîzma olî kav 47 sal in li Îranê serwer e, bi polîtîkayên xwe yên dermirovî jiyana gelê me aniye xalên ku ji pêwîstiyên xwe yên bingehîn yên mirovî bêpar bimînin, xizanî, Gendelî, bihabûna jiyanê, enflasyona nayê kontrolkirin, krîzên av û kehrebeyê, bêkarî û gelek din jiyan ji bo gel aniye hêlê negengaz. Ev hemû encamên serwert û derfetên dewletê ji bo projeyên fuze û nuklerê xerc kirine. Girtiyan bal kişand ser zextên hundirîn û gotin, Rejîm ji roja destpêkê heya niha li hemberî daxwazên gel serî li zextê daye û tenê bekeya xwe fikiriye. Lê belê divê bi xwe baş bizanibe ji ber gel biryar daye wî hilwişîne, hilwişîna wî gelek nêz e. Em bi biryardarî û têkoşîna we silav dikin. Em bawer dikin ku we çawa di sala 1979 de rejîma sûcdar a pêlîstik xist çopa dîrokê, hûn ê vê rejîma li dijî mirovatiyê jî bixin çopa dîrokê.